Gelek mirov di cîhana xwe de em dibînin ewna lal in, kûr in lê em nizanin çima wisa ne û em çiqas dibin doktora dera lê çênabin. Dixtor çiqasa bi wan re kar dike lê çênabin, çavê di wan nû nabin. Ew dibêjin ji Xwedê de wisa ye fe ê kûr kûr dimîne, ê lal tim lal dimîne, wisa dimîne. Ez dixwazim îro ji we re çîrokekê bixwînim. Mesîh mirovê di lal û ê di kûr ew bi çav kirin û zimanê wan jî nû kir. Lê destpêkê çend peyv hene bi zimanê kurdî ez dixwazim ji we re bixwînim dibê em xwe di peyvê di kurdî de xwe hîn fêr bikin. Ne timî peyvê di tirkî û erebî û farisî em hînin ser zimanê xwe lê em ê kurdî dibê em têxin şûnê wan. Ez weke dibînim heft hebin teqrîben heşt heft yanî erê em ê nav hev re bixwînin bi kurdî û bi erebî û almanî va. Em ê wisa bikin ji bo em fêm bikin û di çêrokê de jî ez ê bi zimanê kurdî şîrove bikim û çêrokê jî di carkî em ê bixwînim ez ê bixwînim ji bo em baş fêm bikin. Mîrê, emîr, Fürst, Herrscher, dubendî, înqîsam, xîlaf, şîqaq, wêran, xerab, verwüstet, zerstört, ruiniert, mêrxazekî, الرجل القوي، eines starken Mannes, talan, nehb, rauben, Pişê, Ewelen, zuvor, zuerst, zunächst, necivîne. Men la yecma maî, wer nicht mit mir sammelt. Naxa, ew, oder. Dadgerin, dadger, qadin, Richter. Çêr, çêrkirin, tecdîf, Lästerung. Dijberî, Tanaqud, widersprechen, widerspricht sich oder honokî. Niha jî ez ê çêrokê bara vekim. Ev peyvina me xwendin. Niha jî em ê çêrokê careke ji we re bixwînim. Ez ke ji Încîla Mette başe donzdemîn cihêjmar 22 de heyanî heyanî 32 de ez ke bixwînim. Carek ez ê bixwînim gelek ji we pir tişta fêm bikin lê carê tê jî ez ê bixwînim ji bo em şîrove bikin û em bereketekê jî ji peyva Xudan bibin û em hana hêzekê jî bibin û sîqetekê jî em bibin ji peyva Xudan di ciyana xwe de. Îsa cinan derdixe hingî wan yekî Cunayê kûr û lal anî ba Îsa û wî ew qenc kir. Îda him peyivî û him jî dît. Tevahî elaletê şaş ma û gotin, Gelo kurê Dawid ev e? Lê gava ku Ferîsiyan ev bîst, Wan got, Ev mirov bi destê mîrê cinan Belzebûl cinan derdixe. Îsa bi fikrên wan dizanîbû û ji wan re got, Her padîşahiya ku di nav wê de dubendî hebe wêran dibe û her bajar an mala ku di nav de di nav wê de dubendî hebe namîne. Eger iblîs iblîs derdixe di nav we de dubendî heye. Îda padşahiya wê we çawa bimîne? Eger ez Belzebûl cinan derdixim, ma kurên we wan bi kê derdixin? Ji ber vê yekê ew bibin dadgerên we. Êcar eger ez bi ruhê Xwedayê cinan derdixim, hingî padîşahiya Xwedê gihîştî we. Naxa çawa yek dikare bikeve mala mêrxazekî û tiştên wî talan bike? Eger pişî wî girê de, hingî dikare mala wî talan bike. Yê ku ne bi min re ye li hember min e û yê ku bi min re ye yê ku bi min re nacivîne belav dike. Ji bo vê yekê ez ji we re dibêjim her çêr û guneh wê li mirovan bê bihûrtin lê li wê çêrkirina ku li rihê pîroz tê kirîn nayê bihûrtin. Kî ku li dijî kurê mirov gotinekî bêje wê li wî bê bihûrtin. Lê kî ku li dijî Ruhê Pîroz gotinekî bêjê, ne li vê dinyayê û ne jî li dinyayê ku bê li wî nayê bihûrtin. Niha em ê careke din bixwînin, gelek ji wan fêm kir çêrok, lê em ê niha careke din bixwînin ji bo ez ji wan re hîn şirove bikim û hîn hîn peyva Xuda nas kin û peyvinê di giran Em wan jî nav hev de şîrove bikin. Îsa cinan derdixe. Cinan yanî ew rihê pîs yê yanî ji iblîs, iblîs yanî şeytan. Wana hingî wan yekî cunahî kûr û lal anîn ba Îsa û wî ew qenc kir. Firisiyan ew hez ew partiyek siyasî ye, dînî ye, xwe rast dibîne, peyva xwe dan bi kêfa xwe şîrove dike. Wana mirovekî cunayî cin tê de hebûn, nikanî bipeyva, ew lal bû, ew kûr bû, pîşa xwe nedidît. Anîn ba Îsa û Îsa jî ew qenc kir, ew sax kir, ew xweş kir ji ji wê cinan ê tê de û weke dibînim ji ber wê cinan nikanî biaxifiya kûr bî wisa jî me rikane bibîne çimkî Mesîh ew rizgar kir ji wê cinan û dû re jî ew peyivî dû re jî çavê di wî vebûn wisa him peyivî û him jî dît îda îda yanî wisa ora osa erê o s a usa yanî wanokî îda him peyivî û him jî dît. Tevahî alalatê şaş ma. Tevahî alalatê alalat yanî yan bi cemaetek li vir rûniştîn dan dikin der wanokî û şaş ma. Şaş ma yanî bi erebî dibin îndehîşû. Bi almanî Überraschung, Überraschung yani die haben sich überrascht über was Jesus gemacht hat yani ewna ew bîn yani îndîhaş bîn ser karê Mesîh bi wê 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 mirovî re kiriye û gotin gelo kurê Davûd ev e çimkî li ser Mesîh hatî gotin ino kurê Davûd ke were we rizgar bike we xilas bike Femile jî pirsî li hev de got hev kurê Davûd e Davûd jî ew padşah bû melek e pêxember bû û Mesîh ke jî ji neslê wî were. Yanî Mesîh jî padşah e û wanokî. Padşah jî dibe wîn guhê xwe bi ser din, wîn peyvê wî bawer bikin. Lê gava ku Ferîsiyan ev bîst, wan got, Ev mirov bi destê mîrê cinan Belzebûl cinan derdixe. Piştî Ferîsiyan ev axaftinan bîstin, wana got çi? Piştî ev yanî mucîzatna dîtin, ev kerametna dîtin, Got na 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 ev ne ji Xwedê ye. Ava bi destê mîrê cinan Belzebûl cinan derdixe. Mîrê yanî emîr yanî emîr el şeyatîn wanokî Belzebûl hawe reîs el şeyatîn e. Novî reîs el şeyatîn bi kurmancî û ebrî Belzebûl e. Erê Belzebûl e wanokî. Fedibe bi reîs el şeyatîn okey ew dike cinan ji wê mirovî derdixe. Reîs şeyatîn şeyatîna derdixe. Hanokî yanî erê wano. Dî re jî Îsa bi fikrên wan dizanîbû û ji wan re got, Mesîh çawa bi fikrê wan zanî? Em zanin, em bawer dikin û Xudan di Mesîh de bî û vê kara bi mirov re dikir û Mesîh jî aşkere kir ji Filîpos re şagirtê xwe re di Mizginiya Yohana de beşa çardemîn de wîne bibînin û hêjmar 10 kanin sekin. Wî dizanîbû fikrê wan her padîşahiya ku di nav wê de dubendî hebe, dubendî yanî em kanibin înqîsem, înşîqaq, hev bi almanî jî Uneinigkeit yanî Uneinigkeit yanî yekbîn tune bê der. Fa dibe çi xira dibe. Wî Mesîh got çi got wêran dibe. Wêran wêran yanî xerab dibe. Wanokî zerstört bi almanî yanî wisa ye dubendî nabe hebe di navbera me de. Û di vir de jî ser padişahiya diaxife. Dibe her padişahiya ku di nav nav vê de dubendî hebe wêran dibe. Û padişahî yanî memlekê. Okey em bibên wekî Spanya. Spanya serokê Spanya padişah e. Wisa ye em ê Saudî Arabiyên Siûdiyê serokê wir hew jî padişah e. Fe vê re dibin memlekê Siûdiyê honokî. Fe berê wisa bû niha gîbî serok yanî tenê Spanya û Saudî Arabiyên we wisa ye maye erê û dernê dijî. Fe dubendî nabe hebe. Erê û Mesîh jî dibe dubendî hebe wêran dibe xira dibe û her bajar an mal ku di nav wê de dubendî hebe namîne. Dubendî di mala de jî hebe, înqîsam hebe, xîlaf hebe hew mala jî namîne xira dibe. Dûra dibe eger iblîs iblîs derxê di nav wê de dubendî heye. Yani îro eskê ev memleka iblîs e, ev padşahiya iblîs e. Padşahiya iblîs dixwaze zarokê xwe iblîsê xwe nav milet de pir bike. Wisa. Fe Mesîh dibe eger iblîskê iblîs ji mirova derxê fe dubendî ket nav. Xira bû. Padşahiya iblîs xira dibe. Wêran dibe, namîne. Fe dibe nabe wisa be. Yani dibe ava dubendî heye di nav de xira bibe. Eger iblîs iblîs derxe di nav wê de dubendî heye. Îda padşahiya we wê çawa bimîne? Pirs dike ji wan. Dibe padşahiya we ke çawa bimîne? Namîne xira be wisa. Lê di vir de dibe em zanibin Fîrîsiyan wana yani Mesîh li milet mand û evna virra dikin, derawa dikin. Tiştê nabaş bi dikin. Ev peyva min nizanin. Ev hatine bes ji bo desthilatiye ser we bigirin. Ev hatine ji bo bes sulta yani li ser we bibin û we kêfa xwe bi kar hînin. Yani li vir yani wanê Firîsî xelas tişt nikarin li hember Mesîh bimînin. Lano wekî dibê hat yani virê wan derawê wan hat aşkar hat aşkakirin. Erê wisa. Yani hat xiyan. Tiştê ew bi milet dikin. Ji ber vê yekê ew ê bibin dadgerên we. Çimkî wî tiştekî nizanin û ji ber vê yekê ji bi dara we û virra û dera êkê dadgerên we bin. Dadger yanî êkê sulta li ser we bibin wenokî. Cok dijî em sekin dadger ha qadî qadî bin êkê li ser we êkê sulta li ser we bin xîşte bi almanî wenokî. Ji ber vê yekê dibe eger ez bi Belzebûl cinan derdixim ma kurên we wan bi kê derdixin? Kurên we jî yanî ê li gorî Firîsiyan li gorî wana wê partiyê siyasî ê dînî li gorî wan ciyan dikin der yanî dibe wîn wîn bi kê derdixin? Kurê we bi kê bi kê derdixin yanî wîn bi wîn kê bi iblîs iblîs derxin wisa şaş e. Yanî wîn wisa difikirin xwe wisa Dubendî heye di fikrê we de. Ev tişta jî yanî Mesîh li wan man ji bo ew jî bifikirin ino bi rastî Firîsî mirovine şaş in, darawcî ne, virra dikin, virekin yanî ev tişta jî ez dixwazim ji we re hîn hewil dim. Îcar eger ez bi ruhê Xwedê cinan derdixim, hingî padşahiya Xwedê gihiştî we, hova Mesîh dibe bibînin û ez bi rihê Xwedê vê cinanna rihê pîs yanî ji mirova derdixim. Fe bibînin û bibînin hingî padşahiya Xwedê gihiştî we yanî hova memleketa Xwedê gihişt we yanî vî hember we ji cem Xwedê hatiye. Xwedê eva şandî ser erdê di êçê wî de bi we re kar dike vê Mucîzetna vê kerametna di navbera we de dike. Naxwe çawa yek dikare bikeve mala mêrxazekî? Mêrxazekî yanî recul qewî eynî ştar kismen wisa ye wateyê wê. Yanî merîkî me yanî recul qewî yanî mêrikî mekin mêrxazekî û tiştên wî talan bike. Talan bike nehib. Xew bin yanî bidizê. Stranê kay dibê mala me talan kirin. Wê stranê wê dibê rabin. Belkî we pir bîstiye ew strana. Eger pêşî wî girê de yanî dibê destpêkê wî girê de zuerst ewelen pêşî yanî wî girê de hingî dikare mala wî talan bike. Yanî destpêkê wî girê de û paşê dû re teka nebe mala wî talan bike. Tiştê tê de bidize û der wek tiştê bi Efrînê hatî. Yê ku ne bi min re ye li hember min e û yê ku bi min re ye yê ku yê ku ne bi min re ye li hember min e û yê ku bi min re necivîne belav dike. Li vir jî em dibînin yanî peyvê berî vê Mesîh got û te yekî girê de û te wisa wî talan bike mala wî. Tu girê nede tu nikane. Wan jî. Yani darawet xwe û tiştê ne baş û zûrê hînane li ser serî we wisa bîne dadger li ser we bîne qadî li ser we û li vir jî Mesîh dibe bi mirova re dibe ê ne bi min re be li hember min e î bi min re necivîne milet necivîne nîne ser peyva ku ez digînim we ew belav dike wan wan dûr dixe fa ew li dijî Mesîh e. Ji bo vê yekê ez ji we re dibêjim her çêr çêr yanî tecdîf yanî ya kerametek li pişê te were kirîn mucîzak okey yekî file xristiyan mesîhî were pişê te destê xwe dîne ser yekî û jê re dua bike û mesîh ji wê mucîzê wê kerametê çêke bi wî re wî sax bike wî qenc bike û tu bê na ev ji îblîs e tu wisa bike vê re dibin çêr yanî tu peyvên nebaş li ser rihê Xwedê û dibêjî li ser karê Xwedê. Ji bo vê yekê ez ji we re dibêjim her çêr û guneh wê li mirovan bê buhartin lê li wê çêrkirina li ku li rihê pîroz tê kirin nahê buhurtin wek mubarek gotî. Wîn rihê pîroz çêr bikin ew gunehê te ew çêrkirina netê bihurtin. Kî ku li dijî kurê mirov gotinekî bêje wê li wî bê bihurtin. Kurê mirov Mesîh e. Mesîh got ez kurê mirov im. Pêxember Daniel wê jî di xew de dît, ru'ya dît, got min kurê mirov dît. Got mirovekî ji ezmên min dît û wî got ez kurê mirov im. Ew jî Mesîh bî. Wanokî. Fa Mesîh dibe ez kurê mirov im. Yani ez hatime xizmetî we bikim, ez nehatime wîn xizmet min bikin. Hat tiştê wisa yani ez hatime ciyaneke nû biwedim. Ez newetime ku wîn tiştekî bidin yani na na ji bo wê yekê wisa fa dibe yani kî ku li dijî kurê mirov gotinekî bêje û wê li wê bê bihurtin çimke wî nizanin Mesîh kî ye çi ye wî peyvê di nabaş vê re dikin çavê di we ê êşî dilê we kûr in wê li me wî nas nakin ev kî ye çi ye wê li me wîn wisa ne bi Mesîh re ve Mesîh dibe ez ê li wan biborînim. Okey lê ê rihê pêroz baş nas kiriye kerametan mucîza ve dibîne bi çava pê dihese û dibe na ez naxwazim û peyvê nebaş jî dike li wî netê bûrtin. Ew xilas yanî em zanin û ti heta siba vê re baxifê li ser Mesîh ê peyvê di pîs ser rihê pêroz ser rihê Xwedê biaxifê û bêjê û li ser Mesîh bêje xelas li wî netê bihurtin. Hewa xelas ciyê wî bêlê ye. Lê kî ku li dijî ruhê pêroz gotinekî bêje ne li vê dinyayê û ne jî li dinyayê ku bê li wî nayê bihurtin. Wisa ye. Hiro Mesîh ke sed mucîzî bi te re çêke, çi qasa mucîze, çi qasa keramatê kil bi te re çêke û tu jî te serê xwe hişk kiriye, te naxwaze wî qebûl bike, te dibê here la ev ne ev mucîza ji ew e, ji şeytên e, ne ji Mesîh e, ne ji tiştekî din e. Em dibên me Mesîh di xew de diye, me ev tişna yanî me di xew de dîne tên dibêjin na te şeytan di xew de diye. Êh wîn çêr vê çêrkirinê we malxerabînê we ye. Li Mesîh li we nabirîne. Çimkî wîn çêr dikin li ser rihê wî pêroz. Gewîn li dijî Mesîh biaxifin. Mesîh ne baş e wisa ev wîn kûrê ne wîn we baş lêkolîn çê nekirî li ser Mesîh wisa wîne wisa wîne peyvna bêjin lê dûra wîne puşman bibin piştî wîn keramatan bibînin lê mirov nê hene keramatan dibînin û dîsa jî li dijî Mesîh diaxifin. Fa li vana nêtê bihurtin hev gelek mirov hene dibe çima ku ku li li kurê mirov gotinên pîs bêjin li wan tê bihurtin û çima li dijî rihê pêroz rihê pêroz yanî rihî Xwedê çima li dijî rihê pêroz gotinan bêjin û netê bihurtin yanî em zanin hersêk yek in fe hev mesela yanî yanî Xwedê ke ji vê pirtir çi bike yanî bi kêf çi dike devî wa dîsa jî wî naxwazin. Pa Mesîh pirşta hez dike, Mesîh heqê gunehê te dan. Wer hûr û dilê xwe pê di Mesîh mila hew derbas ciyanê te bibe û ciyanê te ji ber xweştir bike. Ne bi qîj bi ecayê, ne bi hilhûlayê, ne bi bi tiştê din in, lê bi hezkirin, bi hezkirin Mesîh ê derbas ciyanê te be û derbas ciyanê te bî ortax li te dimîne. Tu dixwazî ji berê dûr keve, tê dûr keve. Îtîmadê te êke li ser rihî pêroz be, ne li ser gotinê vî û ne vî û ne wê. Tike bi bavê xwe yê ezmana re herta tu dest pê dike tu vê re rû dinê. Hew bi te re rû dinê. Mesîh dibe. Tu kesî ji xwe re li ser erdê mekin bav. Nabe em tu kesî li ser erdê ji xwe re bikin bav. Nabe. Tenê dibe bavekî we heye ew jî li ezmanê ye. Ew jî dibe ez im e. Werin ba min ez ê we vehesînim. Wisa. Lê tim îhtîmadê te li ser mirova ye. Ka min li hevayekê çi bêjim pirsgirêkek min heye yanî mişkîlak min heye. Ka ekem jam wî hela ka min li hewa ji min re şîrove bike. Ka hela hew min re ji min re bêje hela çi bikim yanî halê min ne baş e. Mesîh dibe wer ba min. Dibe werin ba min hemî yê westî û bargiran û ez ê rehetiyê bidim we. Mesîh we dibe ne ez hew we dibe. Fe tenê li Mesîh binere tu kê xizmetekê dest pê bike tu dixwaze ji Mesîh re bêje ew ê li te mîne. Ê di xew de tiştekî li te mîne yan jî ê bi te re biaxife tiştekî were ji te re tê dest bi wê xizmetê bike û ê bi te re temam bike ê ji te re gî qenc bike baş bike lê ji oxlê te be û serê te be û peyvê wî û wî be fe gelek zor e û tê gelek zordariya bibîne. Mesîh gelek ji te hez dike ev jî Încîl e. Î dixwaze bixwîne ez kanim jê re yekê rêkim malê û pirtûk jî belaş e ne pere peyvê Xwedê ne olvêr e ne ticaretê ye î dixwaze bixwîne bielime xwe fêr bike di peyva Xwedê de ez kanim alî wî bikim û hîna tişt ma hev erê zor spas ji we re Xwedan we pîroz bike.